Çarçêweyê ew xizmetguzariyê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşkêş ketin ge Wezareta Perwerdê me hemahengiyek kird bo ewey xizmetguzariya xwendina zimanê Îngilîzî li qutabxaneyekê li Perwerda Mêrgesorê bikeyne ve cenabê wezîrê ji rezamendî da xweşhalî ve ev qutabxane girîngiya ev qutabxane ew e ku qutabiyet me ew ê ku hez û arezûya xwendina zimanê Îngilîzî hebîtin û twanayê darayîşiyan nîne qutabiyet xwe binêrine qutabxanê na hikûmî di hawkarek bî bo qutabiya rêjeyê wergirtina qutabiyaş ya diyarî kirawe polî yek û du û sê yek û du hobe dihêne wergirtin teqrîben her polekî nêzîkê 40 bû 45 qutabî dêne wergirtin şêwazê wergirtina qutabiyaş eger rêjeyekî zor dawakar hebûn têr û pişik dête kirinê bo ewey helî yeksan bo heme ew qutabiyet ku xwe navnûs kirdey bête rexsan. Du roje nav tomarkirdin dest pê bûy nêzîkey 120 bû 130 qutabiya navê xwe nivîsî bû xwendin qutabxana hikûmiya Îngilîzî. Girîngiya evê cure qutabxanê hem li rûy zanist ve ke qutabî pêxweş e zanistê bi zimanekî dî werbigirîtin û hemîş li rûy hindeke dibîte hokarek bo eway xelek gunda çor neketin bo wergirtina evê xizmetguzariyê biçîtin bo şara.